Hello everyone, welcome to the third episode of our art and cultural show named Dîtin û Gotin. Today I have two important guests with me, Mr. Sherif Hilmi, the researcher, and Mr. Zanyar Ilyas, the scientist. Our subject for this week is stories. So, Mr. Sherif Hilmi, what can you tell us about this subject? But first of all, how are you? Very nice, very good. You? I'm trying to good. Ê bisekine ez jî ez jî em fakim ez jî hêrsim ya û serê bernameyê de we me aciz kir we me hêrs kir ez jî em fakim ez jî tûjim. Tamam birêz xwe. Ya em di balafirê de tê bixin di uçaxê de ne. Ya bi Kurdî û çêkin ya wala Tamam bibore bibore aqlêm çarqilê û min got ez di qenala xwe ya bi navê Kurdish Language Activities de me. Di vê navê de hûn dikarin ji ser YouTube, Instagram û Twitterê min bişopînin. Hûn bixwazin ez cardin bidim destpêkirin lê vê carê bi Kurdî. Ê ne bisekine bavê min gotineke wî hebû digot çi zanê digot mirov li ser darê însan jî ser mirova şîn dibe. Birêz Zanyar te teqez xeletî. Çawa xeletim ya? Ew peyv ne wisa ye. Lê me zehêr serî ve miaciz dike. Na na Peyv çi ye peyv çi ye? Nexwe çi ye ka bêje. Esasê wê mirov li ser zimanê xwe dar li ser koka xwe şîn dibe. Ah. Nexwe ji bavê min sehtir zanê. Yanî vê gotinê zanim. Tamam tamam xwazin em dîsa bidin destpêkirin ji kerema xwe bi Kurdî. Tamam tamam. Silava walom xêr hatin bernameya me ya beşa sêyemîn ya bi navê Dîtin û Gotin. Îro li cem min du mêvanên hêja hene. Birêz Şerîf Îlmî lêkolîner û birêz Na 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 ji xwe min nas dikin her kes min nas dike. Helbet helbet. Nexwe heftî vê hefteyê mijara me çîrok in. Birêz Şerîf Îlmî hûn dikarin di derbarê vê mijarê de ji me re çi bêjin? Bise deqekî. Bise. Bise çima di vê bernameyê de her daîm gotina pêşiya û dike. Çima ez nakim? Wê rojê min şîrove xwend, xelkê yorum şîrove kiribûn, behsa min kiribûn gotibû çima her daîm Şerîf xeber dê. Çima? Çima Zanyar xeber nade? Di vê bernameyê de çima ez xeber nadim? Zêde xwe aciz nekin, fikrê gel ji bo me girîng e, nexwe ji bo birêz Şerîf Îlmî jî ne pirsgirêk be hûn bidin destpêkirin. Belê birêz, ji bo we pirsgirêk an na? Na, fermo. Belê, gotin ya wê vêga. Gotina pêşiya min e. Belê, belê. Hevalê ja gotina pêşiya min e. Belê. Tiştek nate şên bere ew xeber ne pişe ez ê xeber dim. Ez ê cahiltiya wî derxim cahiltiya wî xeber de. Tamam. Xeber de oğlum hadi. Tamam. Belê birêz hûn dikarin dest pê kin vêga. Bi rastî ez dixwazim li ser çîroka Alaaddîn û lamba wî bi sihir xeber bikim. Çi bû? Gotinek wê heye? Gotinek em her daîm heye. Nazik dike, kubar dike, yanî vaya ez zane ma. Zane ya zane mêrê min ha. Tamam birêz. Behsa Alaaddîn dike mêrê min zane ya. Ji kerema xwe re nebirin belê birêz. Ne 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 naylinin ne naylinin. Gotina min xilas bû vêga. Min gotina xwe qedand. Na lê. Nayne bihilin. Xosa zane dike, xosa kubar dike. Divê yani ba zane ma. Navê diya te men ufa. Oğlum çekî were ser şêx xwe law ez anim tikî law. Birêz Tamam Zanyar, birêz ji kerema xwe re belê birêz Şerîf Îlmî hûn bidomînin. ez dixwazim tu min nebirî. Belê. Ji kerema xwe. Şek negotiye. Tamam. Lê lê dîsa gotin hatin ser min. Bi Qur'an şek Tamam negotiye. zêde xwe aciz nekin belê belê. Ez dixwazim vê bêjim Alaaddîn lamba wî bi sihir. Belê. Çîrokeke Erebiya. Erebiya? Çanda Erebiya. Ha xista Erebî jî ha Erebi oğlum. Gotineke Kurda dibe rûnê Ereba tune wextê rûn dibînin. Ez ji kerema xwe re tamam me fêm kir wê çi bê. Berê birêz bidomînin. Ez dibêm tu jî Erebî. Na bi xwe dê ez Kurd im. Wallah dibêm Ereb e. Tu çend meha di nava diya xwe de mayî? Wek her mirovekî neh meha. Neh meha wallah dibêm dibêm 12 meha jî tu mayî Şerîf. Ji ber çê Zanyar? Ê tu dûr de şewtan de kalê mesele. Ji kerema xwe re birêz, ji kerema xwe re. Gotinê wisa nekin belê belê birêz bidomînin ji kerema xwe. Tela komîk bû. Birêz Zanyar bi rastî ez hêrs dibim ku gotina em tê birîn. Şerîf tu hêrs bê çiye hêrs nebê çiye Şerîf Şerîf navê te ne Şerîf xêr navê te de tune oğlum Şerîf li Amerîka navê polîsa ye ez bêm ya ajanê Amîta qirmizî şortlî. Başara ma diqabê. Neyî başara ma? Tamam tamam ji kerema xwe re sihêf nînin. Belê Ez dixwazim çîroka xwe berdewam bikim. Alaaddîn û du hevalê wî hene. Rojek jê dibêjin bîrek heye, di nava wê bîrê de tiştê bi qedr û qîmet hene. Belê. Dibêjin Alaaddîn wer em xwe berdin bîrê wa tişta derxînin. Hemeşa. Hemeşa bi Quran gereka serê xwe bişo. Çima? Çima ez bi we re ronim, bi we cahila re ronim, ez herimîm, herimîm. Heta hûn hevalê min bin biskilêteke min çê nabe, çê nabe, abê çê nabe. Tamam birêz xwe aciz neke. Ya we ma niye vê berna. Ne nahêlin ez xeber dim ya. Tamam bila birêz Şerîf Îlmî gotina xwe xilas bike dû re wê dor bê. Me teqan em tiriyanê li xeber de xeber de sê sê saetan Eledîn û xeber de. Birêz Zanyar, ji kerema xwe re tu gotina min qet nebirî. Ji kerema xwe. Abi min şev gotiye vêga? Na na tamam. Werhasil Eledîn diberdine bîrê bi werîsekî. Wek ku hevalê we weke zanyar bin hûn bi werîsê wan xwe naberdine bîrê. Hevalên wî. Malê me gotina te ser min min li vir tiştek nekiriye. Ne ne bela xwe li min dixin. Ez reben min li vir tiştek nekiriye. Min gotinek a ji vî A ji vî zimanî derneketiye, bela xwe li min dixê. Lê mêz hem cahil e, hem bela xwe li min dixê. Ez aciz dibim, hêrs dibim. Tamam, tamam. Ez ê ez ê qala ez ê qala çîroka xwe kim. Bas e. Tamam, birêz Şerîf Îlmî, hûn dixwazin bila ew bidomîne. Tamam, vêga em ji te bibihîzin. Vêga va cahila guhdar nekin. Dîtin û gotin nabe yek. Nabe ka ji we re bêjim. Vêga behsa Eladîn dikin ew lamba ya sêrê. Va ez ê ji we re bêjim ew ne lamba bû, ew ne ew bû, ew çaydank, çaydank bû, çaydank. Çaydank bû diya wî di diyê de vê meselê jî diya min ji min re got. Diya te. Ene emeşa behsa diya min ke ez ra meze Ya ji kerema xwe re çê neke, tu ji qala diya wî neke salo. Behsa diya min dike. Te ji diya min re got çi? Bi wî awayî negot. Tiştek diya min re got çi? Rê zanyar, nebû awayê ez qurbana diya te Ez jî qurbana diya te bim. Ez dixwazim ji vir bêjim ku Ez gerin jî ben. Em ez Birêz zanyar, birêz zanyar. Tamam. Qurbana diya te. Birêz Şerîf Îlmî ji kerema xwe re qala diya wî neke. Hine nebû awayê min got min got. Tamam ber xeber. Ez nayê Tamam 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 bêhna xwe teng neke tu jî. Tamam bidomîne. Yani ez tême destê diya te got çû malê jî gelek silavê min lê ke zanyar te xelet fêm kir qurbana diya te. Çi bû ji kerema xwe re bêdengê bila bi telaq gotina xwe ez xilas. rabim bi telaq telaq Tamam, Xwedê çi tamam, dayê min ez ê bêm. Wîp! Tamam Bi navê xwe hêrs nekin ez zanim tu bikarî lê ji kerema Birêz xwe. zanyar piçûçkayî te menencik derbas kir. Êne ez vêga ez rabim ez hêrs bibim ê xelkê ji min re bêje ev ev zanyarê efendî ev ê wisa biaqil Na na hûn biaqil in ji kerema xwe re. xweşik ê rabê ê ê ez ê bibim Tamam tamam tamam. Kujera. Tamam na na na. Qatil Heyfa yanî we. ha. Ji kerema xwe re Ez ê bidomînin. kîl bikim ha. Diya me digo digo ne eledî meledî ne ew çi tiştê ew ez zan sihirlî lambasî hûn zanim ji lampê tiştê fehş. Hemî ji min xûna vî derdikevin. Hevalê ja, me godar kir. Birêz Zanyar. Ne nahêlin, ne nahêlin. Birêz Zanyar. Birêz Zanyar, İlyas, ji kerema xwe tiştê wisa nebêje tu jî tamam. Yani diya min digo, tamam şi bin. Diya min digo navê Elo Dîno ye. Ji Elo pişa xistina Dîno jî û pê vekirine qesrayê li Cizîrê ye. Strana wî jî heye. Elo Ne na ne nahêlênê. Tamam tamam. Birêz Quran Şerîf nahêlênê nahêlênê. Nahêlê ez te peyva bikim ya. Tamam tamam xwe aciz neke birêz Şerîf Îlmî tu jî bêdengî. Fermo fermo. Elo dî hîno. Ya wa nahêlênê ji rîtîmê dikeve. Birêz birêz Nizane Şerîf jî. Îlmî ji kerema xwe re bêdengî. Bibore. Belê. Elo Simbele. Ji kerema xwe re şer nîne. Böyle yapacaksan çakar giderim ha. Ben de çakar giderim lo. Bak ben ciddi söylüyorum şerefsizim çakar giderim ha. Estağfurullah ya işimize bakalım. İşimize bakalım. û piştre ev dibên lamba mamba dine ew vale diyayê rajê çaydan kekî didiye çaydan û ew jî çaydan herimiye lûfikekî rajiyê de lûfik paqij dike difirkênê difirkênê vêga tiştekî wisa ye tu çi bifirkênê ravê. Tamam dur bakıyorum yani. E tamam tamam. Belê, belê. Û radibê tê de yekî ji me çêtir derdikeve û sê xwesteka jê dixwaze. Yê ji me çêtir? Ji me çêtir kam navê bêjim ji me çêtir? Erê erê. Birêz zanyar ez kesî ji xwe çêtir nabînim. Ne ew tiştekî saylo yê ji me çêtir e. Ha yê ji me çêtir. Ew ne ew ew ha ew ha. Erê sê xwestekî yani yê ji me çêtir. Ha cin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tişkerema xwe. Heme şeşekî ji bîre bêje. Tövbe estağfurullah. Kur'an ne mi got? Eva. Tamam. Yani tişpeyva cin tutu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Birêz Şerif Hilmi nebêjin binêrin ku çi bandor ser dike. Tamam. Ya. Tamam rast e rast e. Yani birêz zanyar em sed salên 21 de ne hê tiş cinat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya Rabbi kaç Ya bir şey tamam. Kur'an sen ne Tamam got tamam ya? netirse tu ji wê peyvê bikarîne û gotina xwe bidomîne ji kerema Bas xwe. bêje cin. A olam jî got. Talaq ne. Kur'an ne got. Kur'an sucê vî bû. Tamam xwe hêrs nekin bidomînin. Ez xwe hêrs nekim çi ye? Ez vê bernameyê de rojekî keyfxweşî nikarim xeber dim. Nikarim hema hemeşa hemeşa û meeske ne dîsa naylêne ne naylêne ez ê ku tu me vê bernameye car kedî nayê. Çû. Belê temaşevanê je mêvanê me stûdyoyê Tirkan. Birêz Şerîf Hilmi gotinekî wê hebe hûn bidomînin. Yani ez dixwazim vegerim ser çîrokê. Hemeşa. Belê. Çi bû? Bê zanyar ne. Ez wî weke Tom û Jerry bû. Weke Tivîtî û Sylvester. Rodat weke Gargamel û Şîrîne. Belê. belê. Tamam xwe zêde aciz nekin. Gazî kir. Pey wî nabê hemeşa xwe. Tamam. Bibne abone jî qurbana. Ne Şîrova. Beecbê. Nexwe em bernameya xwe di vir de kut bikin. Lê bo hefteya bê. Birêz Zanyar İlyas wê bê an nê em di meraqê de ne. Tu ji zêde xwe neyêşî. Belê belê.